Li bîneranê dî ji Zardevê cada Erebî. Xelkê Erebî ji başûr û naverasta Iraqê ji Zardevê kesatiyên Ereb, çavdêriyên rewşê ku Ereb in ya dikin, doktor û kesên akademî, siyasî, mezin berpirsên Iraqê ew ên di herema deselatê de ne. Hemû tekeziyê serhandê dikin ku Serok Barzanî rolekê bi bandor û yeklayîker heye li Iraqê. Dibêjin jî heta du mêvanekê me hebû bi êkiş kesatiyên diyarên Erebên Sunne bû. Dibêje Serok Barzanî babê ruhê yê prosesa siyasî ya Iraqê ye, yekî ji damezrênerên vê prosesa siyasî ye. Ji ber hindê hebûna wî li Bexda karîgeriyekî gelek heye. Berê xwe bikenê bi giştî li Basra heta digihe Bexda û naverasta Iraqê hemû pesnavê seredanê dikin. Û li ser astê Kurdistanê gel û akademîsyen çi dibêjin? Doktor Îbrahîm Simo, mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî li Duhikê digel me ye. Doktor, ez bawer im tu hem medya erebî jî dişopînî ku çawa muhelilêt erebî û kenalêt erebî pesna seredana Serok Barzanî û karîgeriya vê seredanê dikin. Ser astê cada erebî jî te halê bû ez bawer im. Kewate tu weko akademîsyekê kurd vê seredanê çawa dinirxînî gelo? Spas, bi rastî ez xwe bextewer dibînim ku cenabê serokî yan gelek bêdengiyê diparêzit yan jî heke hate deng, dengekî hind mezin tête pêş ku xelkek teweqeatê di wa da nebit ku çend singawiya mezin e. Xasta nava min va heyama va du sê roja temaşekî li mîdya erebî bi rastî Eger wekû cenabê te behs kirî, mîdya erebî baş şiroveyê di baş dane vê seredanê we cureteka mezin jî di nav nivîser û katib û doktor û siyasiyê di Iraqê jî de hate pêş ku bi vê pesnaheya mezin li Necef, li Besra, li Kerbela, li ser astê şeqamê Iraqê wekû şeqamê erebî Iraqê we li ser astê siyasetmedarê di Iraqê Bi rastî taqeka îcabî da şari'ê siyasiyê Iraqê we taqeka îcabî da me Kurda bi xwe jî. Yanî em bi xwe jî wekû Kurd pêdivî vê înîtafê bûyne û pêdivî vê îltîfata cenabê Serokî bûyne ku em ji wê rewşa çendekê ya aloz fikiriyen înane rewşeka rasterrê ku em bibînin bilê serkirdatiya siyasiya Kurdî Bi vî rengî tête pêşwazîkirin ji layê ehzabê siyasî ve, ji layê şeqamê siyasî ve û eva va di roja min bi xwe dîtî eger lêk deneve li mawê 2003 heta nûke bi vî mewdayî bi vî şiklê henê ku ser û sîmayê siyasiyê Iraqê de eger wekû cenabê serokî gotî ez niyetê di baş dibînim bo çareserkirina kêşa, Eger ew niyete bibine waqe, yanî ew ser û sîmaye waqe'ê wayê derûnî bit, dê tiştekî gelek baş ji vê seferê derkeve. Çunku seredana serokî ne tenê ço bo seredana ehzabê siyasî yêt Iraqê biket, dîtina wî bo hemî suferaêt alemê, suferaêt mutenaqiz jî li gelêkî, ji rexekî ve sefîrê Emrîka, ji rexekî ve sefîrê Îranê, Şexekî ve suferaêt alema erebî, suferaêt Ewropa ev e bi xwe bi xwe eger kes bawer naket mirovek bişêt di mawê 48 saeta de an 72 saeta de bişêt vê koma hemî araêt yêt jêk cuda û jêk ne cuda bibînit û li ser astekî jê derkevit heçe ku miyek di nav mastî de derkevit ku belê ez yê hatîm bo çareserkirina Kêşa Iraqê bi giştî weş wê kêşê jî kêşa kurdî. Çunku eger te têbînî kirbit ereba ew sal qelem da. Yanî cenabê serokî çûbû Iraqê careka dî destê xwe dan te ber serê wê nehêlit bikevit rizgar kit ji ketinê da. Ji ketinê da li gel wê neketina wê de kurd jî bimîne di vî singî de. Belê doktor weke te gotî yanî ewa ku cihê ya seyr bû. Li piştî 2003 bi vî awayî civînên bi bandor nebûne. Helbete bi sedema hebûna serokê li Bexda heta rojane bi nimûne di rojekê de sê çar cara serên bi bandorên siyasî yên Iraqê yên desthilatdar li hemû pêkhatan derdorên serokî xirve dibûn. Bêtir careke du cara çar pênc cara. Yanî du rojan rewşa vebû. Taybetî ew kesayetkên diyar in li Iraqê tu dizanî. Kewata gelo em şên bêjîn ev seredane dê bibe binemayek ji bo ser û şinû. Kewata Iraq ya evro û ya sibehî weke ya duhî nîne. Ê bi awayekê dibê te îdare kirin? Pisyareka geleka cihê xwe de ye. Kake Hekar pisyareka geleka cihê xwe de ye. Cenabê Serok ev peyame rast û rewan gote Iraqiya bi giştî we gote dewletê zilhêz jî. Ku eve niyetêt me ne. Eve niyetêt me ne bo Iraqeka demokratî, Iraqeka êkgirtî, Iraqeka ya ya ew. Iraqa dê evro wekî duhî bit an duhî wekî evro ew ser niyetêt layenê dîtir in. Bes wekû niyeta kurdî, niyeta serokî niyeteka wazih e. Çunkû serok êkiş êkiş esbabêt întîmaa me bo kêşa kurdî we vê rêbazê ew e ku serok rastgo ye li gel xwe, paşî gel miletê xwe, paşî gel dewr û berêt xwe. Serok bi qenaetiyê çûye Bexda û bi qenaetiyê viyayê kêşa çareser ket, ne bo tektîkeka siyasî çûye. Bi dîtina min wekû kesekê çavdêr di vî babetî de, ne bo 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 hidê çûye ku da bêjit ez heme an neme. Çunku hebûna wî ji me yê ji were hebûna xwe ya tesbît kirî tarîxî yen wekû bab, wekû ew, wekû kur, wekû heta heta domahiyê ji siyasetê. Lê min eva min dîtî yanî hemî xelkî tesewir kir cenabê serokî wekû serokê hizbeka demokrat demokratî Kurdistan dê çi silavekê serokê vê hizbê ket vê hizbê ket dê hindek hêşêt Kurda bêj tê û êt. Ew teweqea şari'ê kurdî teweqeet kiriyêt ku em bêjin ne layengirêt serokî, ne layengirêt partî, teweqea wa berova jî bû hemû bûne layengir çunku serok çûbû bi ruhiyeteka kêşa kurdî ne kêşa hizbeka kurdî, çûbû qeziyeka iraqî ne qeziyeka wekû dibêjin tak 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 hizbî. Serok derket evroke zeîmekê yanî bê bê rikaber wekû dibêjin. Belê kewata di vî çarçovî de diktor. Ewa em dişopênî li ser şaşeyê jîk ev dem û çavên siyasî li Iraqê ku heta deselatdar in jîk hem li ser astê herêmê û hem ser astê Iraqê hemû ew in yê li piştî 2003 û 2005 û dehê derkeftîn. Kewata ew siyasiyên muxadremêt Iraqî kêm mane di cîhanê de tu zanî jî. Bo nimûne Hadî Amirî tête dîtin. Emar el-Hekîm jî piştî wefata mamê wî û babê wî jî derketiye saha siyasî de. Helbete Nûrî Malikî jî bêguman pêştir hebûye. Lê ew kesên kaya siyasiya Iraqê damezrandî, prosesa siyasiya wê damezrandî, Iraq bere vê şerê birî, civata hukmî û mijara heta dirust nivîsîna destûrî, serok tenê di saha siyasiya Iraqê de maye. Kewate ev bi xwe jî hêmayek nîne gelo ku fêlen aliyên siyasiyên Iraqê bi bandor bi tamezro Serincên serokî werbigirin sebaretî çewatiya derbaskirina vê rewşê jî. Belê ka Belê ka ke kar min diviya bigehme wê encamê ku ji vê çavpêkeftinê em bi encamekî derkevin. Encamê wê tesbît bû di va du roja de ku serok gelek ji qewarê Partî Demokratî Kurdistan meztir e, di qewarê hindê de yê hatiye berçavkirin û evroke kes neşêt nixoliyê Wê çendê biket ku Serok Evroko ku merceiyeteka Kurdî ya paye bilind li Bexda bûye we hemî jî eke te ji ser û sîmaya wa dîtba gele cara jî xwêndina mirovî bo mirova ji ser û çava diyar bit lê hinde cara jî şaşî dikevnê da metirsiyê hen di siyasetê de. Siyasetê de gorîn dikevne rayê siyasiya da ehzabê siyasî da lê tiştê xoşbextane Siyaseta Partî Demokratî Kurdistan de an şexsê cenabê serokî de siyaseteka ron û aşkera heye. Mirov im, mirovdost im, ayînperês im, niştîmanperwer im, hemî eve di kiras û wan xakê li ber serokî de diguncin. Tu kesekî kurd bi cilûbergên kurdî, cilûbergên kurdî bi vê pêşwaziya germ yanî geleka giring bû êk Kesê behs li hindê nekir bûna cilûbergên kurdî, kesê behs li hindê nekir alayê kurdî li gel alayê Iraqê û sufera hemî biçine ber wî alayî. Hemî ev serokên va hizba li bin alayê Iraqê û alayê Kurdistanê di huzûra cenabê serokî de bin. Serok, qenaeta min peyva serok jî ev roke beramber Kêm e beramber kesatiya wî hindî ku peyva merceiyet pitir yanî ji bejn û bal û kesatî û seqafet û mazî û 78 salêt rebeqêt şoreşê pitir ji 50 û tişta sala ji çek hilgirê pêşmergatiyê rastî evroke merceiyet bû merceiyeta kurda bû mirov teşerufê diket Ku li întîmaaka siyasiya ku ew li ser vê rêbazê çit. Ez ne vê jî dibêjim ji bo mucamele û riya, çunku cenabê serokî geleş hindê meztir e, lê eva min pê dilxweş kir, ez pê dilxweş bûm va di roja da, va di roja da serokî tesbîta hewiya qewmiya kurdî kir we îsbata hindê kirî ku evroke renge eger qebîl kenişbin Take zeîm e li saha siyasiya Iraqê bi şêweyekî giştî û ya Kurdistanî bê rikaber. Ev rike dişêt miadelata li menteqê biguhorit. Lewra em piştgerm in her wextekê serokî divêt miadelê biguhorit, geleka bi sanehî ye beyanekê, belaxekê dişêt ew ket. Lewra jî min xwe dît bextewer we taqeka îcabî ya gelek gelek mezin da saha siyasîya Iraqê we da saha siyasîya Kurdistanê. Belê elbet doktor ev serinca te ye ku take zeîmê bê rekabere weke tu dibêjî bêguman ev e serinca gelek ji akademîsyen, çavdêrên siyasî û heta siyasî û berpirsên siyasî yên erebî jî bûn ku li vêrê bû me tekîd kirî. Berhal gelek spas bo birêz Doktor Îbrahîm Simo, mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî li Duhokê. Gelek spas doktor.